Bibûneya salvegera şêst û duan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Komîta Navendî ya heman partiyê daxuyaniyek belav kir û tê de hejmarek xal hatin nîvsandin, ev jî têkesta wê daxuyaniyê ye. Di çardeh Hezêrana 2019 de salvegera şêst û duayê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku yekemîn partî siyasî Kurdî cemaweriye û di sala 1957 de karî Kurdan li hev kom bike bi hêz û çalakiyên xebatkarî û nerîn û hêvî û armancên netewî û neştîmanî yên rewa di yek çarçoveyê de. Di wê daxuyaniyê de behsa damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hatî kirin û astengî û qonaxên kotê de derbas bûye. Ku partî di rewşên siyasî yên zehmet de hat damezrandin mîna projeyên herêmî û navdewletî yên xala Çarem û Êzînhawer û hevbendiya Bexdayê û fişarên li ser Sûriyê ji aliyê Tirkiyê de û Yekîtiya Sûriye û Misrê û pirsgirêkên ku li gel xwe anîn. Her wiha behsa girêdana bihêz ya Kurdan bi wê partiyê ve û tevlêbûna rêxistinên ciwanan û xwendekaran di nav kadrên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de û pêkanîna gavên mezin. Her wiha partîkarî rûbirûbûna hemû projeyên şofînî yên dijî Kurdan hatine kirin û raserîgirtinê jî hatin di encama rûbirûbûna wan ji wan projeyan re. Ku serkirdeyên partî raserîgirtinê bi salên dirêj hatin, ew jî di salên hefteyê de ji sedsaliya bûrî. Her du wê daxuyaniyê de emaje bi şoreşa Êlûnê bi serkirdayetiya Barzaniyê Nemir hatî kirin sala 1961 û bandora wê li ser avakirina bingeha cemawerî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û piştevaniya di navbera partî û şoreşa Kurdî û fêrbûna ku ji dibistana xebata Rêbaza Pîroz ve hatî wergirtin ku berdewam be ji bo ku bimîne beşek ji projeyê netewî Kurdistanî serokatiya serokê xebatkar Mesûd Barzanî. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniya xwe de her wiha emaje bi yekrêziya Kurdî ya ku vexwendinê jê re bi berdewamî dike û yekîtiya helwêsta partî di serdema cudabûn û perçebûnan de û di vê derbarê de behsa tiliyên spî yên partî di avakirina hevbendiyên siyasî bi taybet Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê serbarî yekîtiya hejmarek partiyan di yek rêxistinê de ew jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya nihaye. û tekezî li ser berdewamiya partî kir di vî alî de ji bo xizmeta milletê xwe û hêviyên wî yên netewî û neştîmanî. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniya xwe de her wiha got ku ew tevlîrêzên opozisyona neştîmanî li gel destpêka şoreşa Sûriye ya eştiyane bû û wê berdewam be di çalakiya xwe ya siyasî de li ser bêhtir ji aliyekî Kurdî û Kurdistanî û neştîmanî û navdewletî ji bo kar li tenişt hêzên neştîmanî yên azadîxwaz ji bo welatekî ku cihê hemû pêkhateyan tê de hebe ku hemû alî mafê xwe bistînin ji wan jî milletê Kurd. Di dawiya daxuyaniya xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya têbîniyek belav kir û tê de emaje kir ku ahengên salvegera şêst û du ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yên ku biryar bû bên li darxistin hatin ragirtin ji ber beşdariya xemê xelkê ku berhemê werzêzeviyên wan yê çandiniyê şewitîn. Her wiha silav li damezrînerên pêşinde yên partî kirin û li şehîdên gelê Kurd li her cihekî û şehîdên şoreşa Sûriyê û silav ji bo girtiyên zindanên PYD re û silavên gulavkirî ji bo canê Barzaniyê Nemir re şandin.